Oo, şerefmendê min ê delal merheba ji te re tu çawa yî baş î ya tu çi zat Çi halê te ye ya te çi ji xwe kiriye kar xwe mêzê çi halê te ye ya. Ya jina min çend roj e bersiva telefonê min nade û di ser de jî bi min re naxwe tu zanî. Ya meseleyê xwe yê malbatî li derve çareser bike an herkê wê bername dest pê bike ya. Dengê min tê de. Ah ez te dibîzim dibîzim bêje ka. Yaw aniha ke ez çi dibêjim tu çi dibêjî yaw? Ez ê. Erê tu. Ez ê bêjim. Tamam ez qebûl ew ereba ku te xwestiye ez ê ji te re bistînim tenê dew ji min bernede û paşê ez ê bêjim ez ji te hez dikim were ez te maç bikim. Yaw ereba çi halê çi ez dibêjime te wê niha ke bername dest pê bikê wê pirsa jî siyoyê me bipirsin. Divê em ji wa pirsa binivîsîne va qaxeta û ew jî li wa meyzênê û bibersivênê xwe de ji te razî. Yaw tamam tamam ew hêsan e. Tamam ew karê min e tu Ew hêsan e hêsan e tu li ser pirs û bersivan xebitiya. Wê tu pirsek bê bersiv nemîne ez benî. Tu rehet be. Mesele ne bê bersiva pirsa ye. Mesele ew e divê tu pirsê wisa bipirsî Go me herduka nexê xeterê û me ji vê belayê xelas bike yaw. Yaw tamam hemû di hişê min de ne tamam tamam tu rehet be te re karê xwe binêre re li çavên bire. Yaw hemû di hişê te de ne ka gumlekê xwe dûz ke qerewata xwe sererast bike ev çi halê te ye yaw. Tê wilo derkevê bernamê. Yaw tamam bi got tamam. Fire min rexê te cem te ne tiştek kêmasî tune ye ne wisa? Na va giş bi hê. Ê tamam ez jî zê niha kê herim pirtûka go siyo derxistiye ez ê sererast bikim. Ez sererast jî nekim ez ê ji nû re binivîsim. Ez heyrana çavê te qurban ev der emanetê te tu tiştekî bi serê bernamê nexî tu tiştekî bi serê bernamê bixî heye wê bername herduka bername herduka ez ê çi bikim ez ê naxwazim pînekê te ximê û tiya bedilê min xirabê ez ê dehfekê te xim ez ê rim got sê gerdûna ji min dûr kevê te fam kir? Tu rehet be ez ê çareser bikim tare. Baba ez ê meyzêrim ez nerehet im. Tamam ez ê çareser bikim. Dengê siyo û pêşkêşvan ez heyrana çava tu pirsê ku şirketê bixî xetarî tu nepirsê tamam heyra qurban hecî qewet bê. Ez hêvî dikim hûn ê bi pirsên xwe zehmetî me nedin kişandin ne wilo? Derheqê we de dibêjin hûn mirova pir tengezar dikin. Pirsê min ne zehmet e. Hinekî bersivdayîna wan zehmet e. Heke bersiva we hebe ne pirsgirêk e. Hûn pir mafdar in. Kerem kin rûnê. Biborînin ez deqeyekî bi şêwirmendê xwe re bişewirim ez. Kerem kin. Tu amade yî? Tu yê bersivên mukemel bidî. Aferîn, aferîn binêr. Divê em bersivên wisa bidin ku hemû gel ji me û şîrketa me hez bike. Te fêm kir? Binêr ev jinik heye lê ev pir fêlbaz e ha. Binêr ku dek û dolabê me hemî derxe holê em ê perîşan bin. Tamam tu rehet be ne problem. Tamam ne problem e. Aferîn ji te re şêrê min, aferîn. Siyo lêtir. Birê Siyo, kerem kin, em dest bikin. Kerem kin. Merheba ji we re temaşevanên hêja. Niha li ba min mêvanekî pir bi qîmet heye. Siyoyê holdînga mezin. Birê Siyo, hûn bi xêr hatin. Yanî ez çawa bêjim. Birê Siyo, hûn bi xêr hatin. Di nav xêrê de bin. Em ê derbasî pirsa xwe bikin. Birê Siyo, tu derheqa şîrketa we de dibêjin bêusûlî heye. Hûn ê çi bêjin gelo? Yanî ez çawa bêjim niha meseleyekî bi vê awayî heye. Hûn dixwazin ez pirsa xwe dubare bikim. Ji bo şîrketa we dibêjin bêusûlî heye. Yanî çawa bêjim di derheqê me de dem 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 tiştên wisa em bêjin Min çi kiribe hemû ji bo te nekir kulîlka min. Kulîlka min? Kulîlka min. Birê Siyo we ji min re got gelo? Nexêr yanî ez hemû temaşevana wek kulîlka dibînim ku ez îltîfatekî bikim. Ez dixwazim bila êdî ev Cudatiya me biqede û çareser be. Ji bo vê tu çi bibêjî min qebûl e. Yanî hûn hemû îdiayan qebûl dikin. Gelo tu fêm dikî ku ez çi dibêjim? Ulen! Ulen? Ulen. Birêsiyo. Hûn baş in gelo? Bimorînin yanî me markayekî nû ava kiriye bi navê Ulen. Em got bila temaşewan jî guhê wan niha ve têr be. Ulen. Markaya wê ya nû pîroz be Ulen. Em derbasî pirsa duyem bibin. Belê kengî. Ji bo şîrketa we dibêjin hin kesan gelek pozîsyona de cî digirin û hemû pozîsyonan de meaş digirin û hûn jî gelek pozîsyona de cî digirin û hemû pozîsyonan de meaş digirin. Yanî niha meaş yanî çawa bêjim yanî yanî meaş yanî tiştekî wiha ye hemû ji bo em forsa xwe bavêjin û di nav şatafatê de bijîn va yeka dikin lê ma tu sebir nakî. Hinek dîsa sebir bike ka binêre ez ê çi bistînim û çi nestînim. Yanî hûn weşana zindî de hemû îddiayan qebûl dikin. Yanî ez lava dikim ez bersiva vê pirsê nedime we. Ez lava dikim. Temaşevanên hêja di dîroka televîzyonê de em devekî dîrokî dijîn. Birêsîyo, avakirina şîrketa we ji bo çi ye gelo? Gelo, gelo, çi bêjim gelo? Yani dil mirov, mirov xebatkar, xanî Kûçik, kûçik belê belê. Erebe, erebe. Erebe. Belê, belê erebe, erebe. Yanî hûn dibêjin ji bo ku em li ser navê şîrketê ji xwe re erebe bistînin, xebatkarên xwe wek kûçikan dixebitînin. Ma min tiştekî wisa got? Belê, demek berê we wisa got. Ma ez çima tiştên wisa dibêjim ulen? Ulen, markaya nû ulen. Markaya nû. Min her tişt ji bo ku em zêde pere qezenc bikin kir. Lê ji ber vê yekê min daxwazên te her tim taloq kir. Yanî hûn dibêjin ji bo ku em pere qezenc bikin bacên xwe nadin ne wisa? Ma ez çima wan tişta dibêjim gelo? Biborînin ez ez naxwazim vê pirsê biber ez naxwazim vê pirsê bibersivînim. Bersiva ku heta niha we da têrê min e. Birêsiyo, rê jî di guhê min de dibêje polês hatiye we bibe. Ez yanî çawa bêjim di vê meseleyê de ez qurbana te bim min efû bike. Ez ne bawer im ji nav pê ve kesî we efû bike. Biborînin, biborînin. Tu çi dibêjî? Ya bersiva min û Ê jina min û ê te û ê wî gişt tevlihev bûn ji ber ku hişê min tevlihev e ez benî yanî. Kuro nereve ez ê te bikujim. Na na. Yan jî bireve. Bireve nexwe me bigirin me pê girt. Jina min. Birê see you. See you later.